Tavşan hêja em hatêne beşê alevên dîtinê weke erebî jin qisê qismel basariyat em wekî li nexweşxane dûrî çav em tên hevdîtin çêkin berpirsyarê vî beşî ra Bedrê Keder Îbrahîm dixwe şilan te tî qenata me. Serçava serçava. Çiqas maşallah çiqas alev cem hene me çêvirek li virek vir alev cem zaf cihaz. Rast e. Çi cem hene cihaz li vî beşî hanekî? Xwedê li vî beşî li cem me OCT cihazê OCT heye ew ji bo şebekeya çavê ji bo esabê çavê. Nexweşî şekir gelekî tên ji bo wî cihazê. Cem me tomografiya bîntekam jê re dibêjin ew ji bo qerniya çav. Haletê qerniyê mexrûtiyê hene. Tasihê besar ê lêzek jî diriya tomografiya re em dikirin. Cem me cihazê îko jî li vir heye. Îko A, îko B heye. A ji bo qiyasa edesê em dikirin ji bo nexweşê fakoyê ava spî. Nexweşê ava spî. Edesê dikeve çav de. Em qiyasa wê edesê diriya îko A digirin. Îko B ew jî halet înfisala şebekiyê bin, ê çav bin, nezîf bin em di îko B digirin. Cem me saha beserî jî heye li vir. Ew jî haletê ê esabiyê bin, ê zereq bin, ê nexweşê glokoma bin, esabê çav. Ew jî saha beserî. Lê li hundirê cem hene cih ew ê dibêjin de ew slit lamp cihaz şeqî ew ji bo çi ye? Ew misbah şeqî ew doktor ew pê riya wê re fehs dike. Mechere yanî mukebir ew jî riya wê re fehs dike ji bo nexweşa fehs dike hundirê çav a. Yek dî jî ew ji bo nêzî çiqas çi çi gurzik ez mechere. Cihazê otoyê ew ji bo qiyasa edesê derdixin ê qiyasa niqs bi çavê nexweş dihebe em derdixin. Fropter heye ew jî ji bo qiyasa tesihîh dikin yanî bi edesat edesa munasib ji çavê nexweş re em jê re dînin. Em nakle otomatîkî elektronîk diyê bêj. Eh, fropter jê cihazê fropter. Hek jî her zanim mezin dîtinekî çiqas e ji bo ya vê Ew qudra beserî jê re dibêjin em mezin ka bi çiqas bîne û em li gor nuqsa çavî em jê re tesihîh dikin heta dibe 18. Ew nexweşiyê kirta ji tinê jî tên cem û şayet siwaqa. Ê siwaqa jê dibêjin ên tisabatê ê muessesatê me ew jî tên em li vir em ji vir qudra beserê ji wan digirin teqrîra çav em didin wan. Belkî te rojên çend nexweşiya dibînin vî beşê hinekî? Xwedê li vir cem e niha li vir cem e îyade eyniyê cem e di beş beşê teswîrê heye û beşê îyade heye ê fehs heye. Teqrîbîyen yanî dikare bêjî digihê ji her du aliya digihê 60 heftê nexweş. Ew rojane ye. Ji her du aliya teqrîben digihê 60 heftê heta ji me em kesî ve nagerîn. Nexweş gelek ji dûr tên yani ji ji Dêrikê tên, ji Tebqa tên, ji Belkî ji Rojava hemû tên cem. Ha kamil ji heta ji Kobanê tên. Fe heta ji me tên em kesî ve nagerîn. Alemê feqîr gelekî xwe li me digirin yani. Rasta çi hejarî ke çiqas nirxê peran ê ji. Ê me muayene li cem li vir 15,000 in. Muayena sembolîk e. Ha. Li cem teswîr ew jî dimîne ser çavek, go çavek ya di çavek. Li cem cihazê OCT Ew xwe teban bi riba qîmet li cem e. Hat Şamê li bigirê bi 200 hezarî bi sed cem e. Nerxê nerxê cem her du çav bi 50,000. Li Şamê wa digihê 200 hezarî jî. Ev ême cem e riba qîmet. Dem saet çiqas heta çiqas têne vê di karê wan li nexweşxaneyê? Karê me li vir ji 8 dest pê dike heta saet 3. Hene ê êvarî ji bo tiştê hewarî ji bo îsafî wan e. Îsafî hene doktorê me hene beramcê heye. Ême yeynî doktorê me hene beramcê wan munawbata heye. Halan îsafî tên kîja wextî be bi wan tiştexilin tên digihên nexweş. Tiştine hene tiştine tê dê bêje her roja war gotine. Em spasiya we dikin, spasiya we dikin û em kêfxweş in hûn hatin û hûn hûn bi Karê we tê naskirin, karê we rastiya karekî pîroz e. Em dixwazin me dixwest bi rastî me zû ve dixwestin û yani karê me ev teba me xuya bi yani. Yani em li vir kar dikin, cana belkî nexuya bi li ber çavan. Seta xweş û rastî ez xwe me matmayî ev qas alef ceman û nexweşiya me baş û xizmet û gelek spas seta xweş. Hele ser çavan. Spas. Tazanê jen hem têne cihê alevên ê dîtinê wek zanî dijin yekê li icizê beseriyê em tên hiltên çê dikin bi pîspora alevên dîtinê re ya optîks heva dijîn Îsa ew pîspora alevên dîtinê ya pîspora icizê beseriyê ye. Dem baş çawî başî. Serçavan mesele. Dî çixawan maşa çiqas cihaz cem were çi ku dê Elhamdülillah. Ka xerab ji ev çi Ev ev nayê OCT ê şebekiya çava meqataa derdixê ser şebekiya çav yani ew perdaya mêjiya dewiya çav de. Şebekî. Erê çend tebeqeyê çav hene. Ev ê şebekiyê ya dawî ye. Ev cîhaz wê disewirênê. Ji xwe ya hesas ew nake. Ew ew ya ku dîtinê dibîne ew nake. Ya dîtina rastî dibîne. Şebekî. Taban a. Taban şebekiyê mesûl e ser dîtinê. Ev derdixê wezma tê de hebin. Esab besarî derdixê. Esab besarî gava dext lê çê dibê, dextayê zêde dibê derdixînê. Meqata gelek hene. Çi nexweşiyê ku wê pir lê dixin, wekî rayê xwînê, ê şekir, ê çikarek hemû derdixin. Çiqa taderê herî dixuya. Nexweşiyê şekir gelekî mihtacî vî sûretî dibin, ji wan digirin a. Ew rê çend nexweş dibîn dixe? Xwedî teqrîben kêmayî sih nexweş. Taban li vir li Qamişlo ji Hesekê tên Dêrikê. Wan raporê ji din suret tê girtin xwe. Suret tê girtin a doktorê çava ew dixwînê a. Heke tê de xwîn teqiya min rehet tê girtin dest kevê Ra têne girtin nezîf çê dibê wezme çê dibin. Hemû tê xuya kirin. Hemû tişt tê xuya kirin. Ev alevî dî çi nake? Ev nayê qirniya çava ev di meşakilê qirniyê derdixê. Qirniyê mexrûtiyê gihe bê bi nexweş re xaseten zarokê biçûçik ev na derdixînê. Berê emeliyatê lêzek vî suretî digirin dimeyzênin bê qirnî tehmûl dikê emeliyatê yan na. Samaketa wê înhîna a wê nîqatê du'f tê de. Ev ê ev ê dixwazin dîtina xwe rast bikin. Bê ji guzdigê xilas min. Tamam. Ew jî çend nexweşa jî ser duyîne binakî. Xwedê ew na ev na şegaltir e ji wî na teqrîba ew jî nehdehek tê rojê ew. Mesela dijî bike ev alev bes li cem wan e li ji derve nîne. Vir li vir tenê hene û Şamê. Rojê giştî û çend nexweşa dibînî ê gotêne li cem wan. Xwedê suret dibîye 50 suretî û taban muayenat ew. Bi hebûna we çiqas her nexweşî çiqas roj distên hebûna. Xwedê tişkî gelkî remzî ye. Çavek 30,000 û her du 50,000. Yani tiştekî sembolîk e. Gelekî a. Ev ne kişem ev tabiî me yî a. Em piştî hûn dîmen digirin derdikeve ser vir de. Rast a. Ev çi şiddet nexweş yani ji kê re ev nakê pêwîst e ji kê re lazim e ev. Gelekî ji nexweşê şekir re lazim e. Yani heta ku çik bav nebî der demekî werin çavê xwe. Ne ev bîkûn fehs cem doktor çêdikin meyzênin dîtin ne baş bê û meşakilê çavî dî nebin xwe dixemlênin ino meşakil şebekiyê ne dişiyênin vir. Tu ji xwe xwe pirsê berî ku dîtinayê neke kêm bê divê hev ji xwe. Xwedê ev na ne ino bes ser fehsê xuya dike bi doktor re xuya dike ya ji war lazim e ya na ne ji her nexweşî re em digirin vî sûretî. Seheta te xweş bê gelek spas. Ehlen sehlen ser çavan. Zeyneb Osman re hevdîtinê bikin. Ev karmendeke li aliyê alevên ê dîtinê, Osariyata, ser îko kar dike, îko A û îko B. Di xweş de tî programa me. Ez li ser cihazê îko û saha besariyê kar dikim, li cema îko îko A heye, erê, îko A ji bo çi ye û îko B ji bo çi ye? Îko A ji bo qiyasa edesê yê nexweşiyên ava gewr in. Berî emeliyê çêkin wê werin gel me, em ê ji re qiyasê edesê bigirin. Û li cem me îko B jî heye, ew jî ji bo haletê nizîf, înfîsal em bi kar tînin. Û li cem me cîhazê saha beseriyê heye. Cîhaza saha beseriyê mecalê ru'ya li cem me xuya dike. Çiqas dîtinayêneke ferah ku. Eywa. Xwevan dîtinê kam dibîne. Û li nexweş ji bo nexweşiyên zeriq û glokoma tê bikaranîn û û ji bo nexweşiyên esabiyê jî tê bikaranîn. Û li cem me ez li vir jî karê întîsab û siwaqa jî dikim yê ku şehadê siwaqa derxin. Ya ji ajotinê. Erê yê destpêkê werin cem me em ê jê re qudra besariyê ji wan re bigirin û li ser pelê wê em ê jê re bikin ena çiqasî dibînê û yê întîsab jî nefs jî. Leke çiqas wext dixwê xwedê îko çê dikin ji nexweş re îko çiqas wext dixwê ji nexweş re? Teqrîben ena deqak du deqa û ew in û îko bê jî heseb halê. Yanî hel haletin henin belkî ino li cem wan înfîsal yan jî nezîf hebe yanî em piçekî Li gor nexweşiya pê re wext dixwe em. Û ev ê nexweşî ê dike to ev ê ya ya Saha beseriyê. Saha beseriyê saha beseriyê piçekî dem ji wê re lazim e. Yanî teqrîben her çavek nîv saet 20 deqa dixwe. Xweşkalê ev nake her kes kî jî hûn raporê dinê rapor û dîmen jî suret jî kê dinê. Erê. Em ji wê re pelê wî heye, pelê sûretê wî. Piştî em tecrîbeyê xelas dikin, em jê re tebek dikin û didin wî. Rojê heta çend nexweşan hûn karin bînin? Ya îko A û îko B gelek tên yanî digihêje rojê si nexweş, 20 nexweş, 25 belê ama êsta hebeseriyê ne ewqas yanî rojê sê çarek. Wext xwe gelek ew nake. Erê. Saeta te xweş be gelek spas ji te re. Mamoste. Jin hem têne beşê neştergeriyê ev nakê li neştergeya berî derbasna neştergeya ê serçava çê dikin. Em ê hevdîtinê çêkin bi karmendat ya Bencê re Rojîn Osman. Tu xêr hatî xwişka Rojîn. Bi xêr hatî Doktor Ridwan ehla û sehla. Çawan baş in. Sağ ol tu baş Dîta ev nakê cem we jî kê berî derbasna neştergeriyê sê ode cem we ev çi dua de heye odeya nakê? Niha ev jî tavê beşê emeliyat e. Sê cîhazê min in. Ev doktor ser dişixulin Cîhazê ya glêzer e. Ew ê hinek ya glêzer. Ev ya glêzer e û ev ya argon e û ê florosîn e. Ev piştî emeliyata teqrîben carna ewlo piştî emeliyata beqaya dimînin doktor tên dişixulin ji bo ew beqaya herin. Piştî wê edesê diguherin esênekê. Ew gemara dure. Gemar dimînin ya tiştin beqaya hebin doktor dişixulin ser lê û baş dibin. Serê dihelên e dihêne ew gemar paqij bijîn. Ew piştî emeliyatê ne roja ye piştî demekê yanî. Na piştî bi demekê yanî ev doktor dihedilîn û ka çiqas jêr divê tên dişixulin. Ê laser yek dijîn ew nek laserek. Û ev ê dî çi Ev jî argon laser e. Ev jî derbat ser nû ê mustewayatê beîd davêjin. Taban ev jî ev xurfe tabe emeliyatê. Bînin ha jêr ew tehedirên derman jêr deyîn ew berî emeliyatê. Ev ya cehiz dikin tehedirên berî emeliyatê ev derman datînin fire dikin edesa çav ji bo ku xuya bi wadih bi. Ev ew yani ev nek tehtê ew emeliyat ki ji bo derbas bê neştergirî ew şikayê fire dikin reşka çavî. Ev a dî florosîn ew jî florosîn cihaz. Ew taswîraya belkî ya qirnî ya çi nekî? Ev jî sûret e. Ew jî derman didin berî emeliyata ew ji xeyrî wana yê. Derman didin û bes îstîcabet dike fewren dişixulin li ser cihaz ew jî. Rojê çend nexweşa hûn neştergehê ji wer çêdikin? Çend emeliyat in ji wan? Çend operasyon hene? Xwedî edet gelek baş heye. Ew bi xwe zêdeyî dihayî carna jî û û ji xeyrî va jî emeliyatê va ku hene wana yanî dimînin isbu'ê de em 150 nexweş dişixulin 180 heseb edadê nexweşa û doktorê mewcûd. Şerjîn her cem û nexweşiyê hewarî werin sevî der bi çavê dikevin yan çavê. Îsafat tên jimare kengî meşfe vekirî û qisim vekirî yanî çi îsaf were em qebûl dikin fewren mewcûd in û Beşne beşne ji 24 saete vekiriye cem. 24 saet e. Saeta te xweş be gelekî. Saeta xweştir hele. Temaşevanê hêja bînê xweştevî xweş govrayê hêja temaşevanê Rojava TV îro xeleka me taybet li ser niştergeriya çava li nexweşxane dil û çav beşê çava. Rastîka beşekî gelekî serkeftî û gelekî paqij û gelekî em pê ser bilind in. Min nizanîbû rastîka matmayî man. Îro vê behsa neştergeriyê ê çava kên li vir çêdibin. Taybetî çi neştergerî çêdibin ê ava reş, ê ava spî, ê nexweşiyê şekir, Çi alev cem û hene alevê ê fako ê evî li pê neştergî dikin ê mîkroskobî ê lêzerê ê ê lêzek ji bo rast serastkirina dîtinê rastî gelek alev bin îko OTC ê seha basariyê ofris î maşallah gelek in. Mêvanê me Doktor Mistefa Ebdulkerîm pîsporê nexweşiyê çava ye. Ber van mijarê hinekî berfan haj me re guftûgo kir. Bi xêr hatin Mistefa. Bi xêr hatin spas. Çavayî başî. Baş im. Wek spas dikir çikî me ji xutê te jî bi rastî ke nexweşiya gelek bûn hingî bi hez jî bûn. Îro gelek bûn no ne mişkile. Dostan han li oda ya neştergeriyê ne. Em dixwazim ez pêşike ew ez yanî wek gotî bingehîne ne kê mîkroskopa. Hinek ji me bişta çi neştergerî ser vê çêdibin û çi emeliyata çêdibin. Em vîdî weke beşê çav meşva dil û çav de. Di qismê me hene, qismekî îyadata li xwarê hûn li wê dê bûn, wê dê ew nexweş em li wê dê wan muayene dikin ew dikin û yê kesê emeliyat bin em wan vêca rê dikin banî. Cime di qismê cîraha de niha taybet ez behsa qismê cîraha bikim. Qismê cîraha cime di qism in, qismek yê cîrahî ye û qismek cimî yê ew e yanî yê emeliyatê cîrahî ne û qismek cihê lêzer e. Yanî lêzer jî di qism in, qismek heye cihê lêzerê me yê yak lêzer argon wan ew yek heye Xeimer lêzer ew yê ji bo tesahul nezara ya ji bo guzlika wextê radikinî tew. Qismê me yê cîraha li vê dê de cime li vê dê xurfe teban cîhazê me hemû cîhazê topkun yê yabanî ne, hemû cîhazê pêşketî ne. Cime li vê dê Ev ev mijara me ye. Taban ji mijherê herî ew weke gotiyê ev ser asta Sûriyê. Cihazê Dork. Mustawanekê herî pêşketî ev ne. Herî pêşketî ne. Cihazê Dork ew jî cihazê Fako ew ji bo ava spî ye. Tedî niha îdî em Fako çixurin ev bo sal û nîv em ê ser biştin. Ew cihaz çar pêncek Sûrî de ne ser asta Sûrî de. Cihazê Fako gelek new'ê we hene bes ev ji new'ê herî pêşketî ye. Dork Emrîkî ye, yê herî pêşketî ye. Ji dervê vê dê jî cimel vê dê cihazê me yê crosslink heye, yê teslîb qarinî heye, ew jî em li vir dişuxulin. Li jê pê de emeliyatê dîtir yê cîrahî ne, ew çi difra bê, çi beredê bê, çi ava reş bê, yanî enwaê wa gelek in. Evanê qismê dîtir niha em ê her ne wê dê em ê biştexilin wê dê bê jî. Turan pêşiya vê behsa çend nexweşîna kir ji bo yê temaşevanan. Û çi çareseriya we û çi xwe jê biparêzin û kengî dibê neştergerî û piştî neştergerî çi were de. Mê dest pê kir pêşî ke ava spî. Ava spî çi ye? Çima çê dibe ava spî? Ava spî edese heye. Em jê dibêjin kurdî ewî li vê dibêjine bi rojavayî dibêjine edese bes ew xwe navê lînz e yan mercan dibêjin kurdî gotina wî dê heye mercan. Ev edese di hundirê çav de ye. Weke camê yanî. Wek wek weke nîskekî ye li pişt reşkê ye. Ev wextê spî dibî yanî wextê ew xwe lazim şefaf bî yanî zelal bî. Zelal bê nexweş bînî. Bêhtir serê nizba mezin ji wan emir re. Mezinatî de ew. Temenekî mezin dibe tarî dibe. Tarî dibe. Wextê tarî dibe ew wece îdî li wê dê hel tune ji xêrî emelî cîrahî. Yanî emelî lazim e. Emelî li vê dê. Çi sedemê çima cihên keç û cihên keç çênabê? Çênabê. Eva nê mewdûek girêdayê bi emir ve yek. Mewdûa girêdayê yanî enwaê wê gelek hene. Te dî heye xuluqî jî heye yê zaroka wextê Xwedê dî cumwa spî ne ew cumwa û hene yê mezinatî de. Ew hindik in bes yê herî mezin yê bêhtir yê ava spî yê mezinan bi emir. Yê mezinan jî bi emir gelek esbabê wê hene yanî yek jî hene belkî te îro dîte jî nexweşeke îro li cuma xwarê bû yek ji wan înin kortîzon stemal kiribû ew dibêje cuma dibêjinê ji nexweşiya am çi bî. Weke çi nexweşî? Sukerî meselen. Sukerî ekter nexweşiye ku çêdikî. Bi nizbêj edwiyê re, dermana re, simî. Derman kortîzona. Kortîzona taybet kortîzon. Yanî qetra jî, dilop jî û li derman jî vexwin. Dilop behsê nakin, înî opsala jî divê. Bes wextê ku curatê mesela niha gelek hene diçin ji bo xatirê rûyê xwe yanî Tu dizanî tên seydaliya Eywa çin bê doktor bê çik çin seydaliya û diksemîtazon distên û li ser keyfa xwe distên yan jî Quran servî xerab bisekine yanî ev nexweşiyê ku cana derman dixwin ji bo qelew bin pê rûya grover bê diksemîtazon xwestin. Ev te ev yek gelek mudarat hinek ji wan ke çavê spî ga Ne hinek piraniyê wa ava spî bar çê piştî demekî a cêt bê ware. Lîzek nesîhetekî nêzîk nebin. Bê derman bê doktor derman. Riya xwe bi doktora bixwin yê ku dermanê dî bidê wan. Çikî cim te hene yê mefasla. Doktor mesela mefasla cuma daima mefasla wextê daima cerhatê kortizon. Ew jî bar vê ev nûanî çêdibê ev jî bijnê de sad mehfaza xelfiyê niya Ew perda paş piştê perda eywa perda piştê çiku te dît ew tarî dibê. Edese bi vî rengê doktor. Ev mehfaza emamiye. Newate mehfaza xelfiye. Wextê newa bê ev adeten ya şeyxî de yan ya mezinantiyê de ew xwe arî dibe bi tewnê mezin de. Ava dîtir weke min gotî te wextê kortîzona distên. Belkî ew zehmettir e jî ke çareseriya wê. Ew mişkila wê tê avê rake tê edesê danî piştre divê celsekî lêzer jî tiçêke diqan tu wî kunekî dor de çêke yanî ew zêde ya baş nêzîkî va tişta nebin çêtirtir e. Ji dervî wê ezbabê dîtir hene yê simî yanî Mesela jehrê dinyayê de a cew a a telewz bayînê hene. Yani ev gelek esbab bê. Wisa girêdayê çi hene wê li ber rokê dişixulin weke biraderê me cotkar. Gelekî wextê ku ev ji yek ji wa kesan êwî ji wa ewan e noan e. Tearud yanî wextê tu gelekî li ber roka. Qewî Ew roka me jî roka me jî maşallah roka me zanî çawa. Te wnakî guzlika me hatu guzlika ber rokê ji wara baş be. Yê ku ber rokê dayê min dimînî a guzlikê xwe kê ji pêşerojê de baş. Fedî ji wara baş e. Cima gelekî can. Erê fêm dikin na bilaks tava me tavekî gelekî qewî ne xasatan havîna de ya baş daimen guzlikê rokê baştir bî. Tu girêdayî jî bi derba hin jî derb çavê wa kite kul bo çavê wa. Derba girêdayî ye ev em jê re bijîne sada reddî vêce. Ew ne sadê nîza ew sad reddî ye derb xwariye piştî wê demekî te dît hêdî dî ava sê çê bû. Ew çi re lê no wextê edeset leqî xelelê çêdike tê de lê ew elyafê wê nîne mane elyafê mutentezemen loma şefaf e welê zelal e wextê ku lef dikevê Xelel çêdibe ku elêfa de êv cara dê spî dibî. Ji dervî vê piştî emeliyata jî hene. Gelek cara emeliyatên hene çêdibin piştî emeliyata ava spî çêdibe bi ware. Yanî mesela emeliyatê ava yê şebekiyê bê yan yê ava reş bê wa bi carna çêdibe piştî wê re te dît meyzan me. Tu nexweş çi nîşanê xwe destê pêşî ke wê bi çi hisê nû fêr çêbû? Niha nîşan çi ye yek jê kêmbûn e. Bînê hêdî hêdî ye, ne bi şeklekî muface. Ev xwe ji xwe hêdî hêdî Belkî bi sala ye. Heyva ye, bi sala ye, heseb e. Li dawa meyzînê meselen, li dawakî dimeyzînê dimeyzî ew daw konturê wê ne welê ye, ne wadih e. Welê bela dibê. Ji dervî wê gelek ji wa hene meselen dibêjine em êvara Cime kêmbûnek çavê me de ye. Ev e. Yê sê gelek guzlika wa dixeyirê. Meselen te dît ava sipî wextê çêdibê her çi pêş dikevê eswa înkîsar em jê dibêjinê. Yanî eswa înkîsar yanî qiyasatê edesê dixeyêrin. Yanî mesela îro tu naqis tî mînusekî di do dê tu piştî demekî tê dibêjî ez nema dê tu dikê du sê sê dibînî. Ev kesê eywa welê zêde dibê. Hin hene heta tu heta me dîtina heta heft û heşt. Ev jê welê Ya baş emelî bibê çêtirtir e lê îno cime dibêje wextê ku av belişî îdî guzlik ew feyda wê yanî yê her timê bi xeyrê ne emelî çêtir. Ji xwe hate bipirse te ava spî kingî derman jê lazim e kingî çareseriya neştergî lazim e? Doktor ke derman jêr tune ye. Qetratin hene em jê dibîne qetratê yê muxezî bes ew feyda. Derman kê wê bisekinîne yan tune ye. Na feqet emelî ye. Kingî tê ev nexweş tê bê wela ji te re lazim e neştergirî vê edesê biguherî. Edese vê dêmê de hesabê ce berê ji beriya niha em cîrahî dişixulîn. Cîrahî wextê em dişixulîn. Mişra de hew kêrikê divekirin. Em fethekî me çêdikin û me ew edese kamil derxist. Ya kevn ya xirab a. Yanî mehfeza emamî tê tê biqusênî û tê wê newatê kamil newatê derxî. Û tê edesa xwe bikê tê de. Îro nemaya. Îro niha ev cihazê behsê me kirî yê fako yê dor. Niha dinya hemû ba fako. Fako çi ye? Ne lêzer e. Yanî gotinek tê sûkê de tê gotin ne me lêzer divê. Nîne lêzer di ava spî de em jê dibijinê de fako. Ev alevê fako ji bo yî neştergeriya ya ava spî ye. Yê ava spî ye ev ya herî pêşketî ye jî. Temaşa bin ha cem cihazê cem alevê fako ji bo tu ji me re. Ev alevê fako ye, evê wilo gelkî bi nav û deng. Ev fako ji bo yî ava spî. Kan kî şirove bes. Ev berê weke min gotî te welê bi kurtayî zî bijme te. Berê me cîrahî çixulî. Cîrahî jî te dît te got em kengî em ê bijin emeliye ne emeliye. Ka îlac, îlac tune ye. Wextê bîdatê wê dibelîşe em bêjina wan heta ji bo tê vîtamînata û xidra û tiştê welê bixwin, tiştê muxezî. Bi nêz bêj emelî wextê dibê emelî. Berê me emelî mecbûr dibû me digot bîn heta xitim heta xitim bibî. Çi re xitim bibî? Heta hew bibîne. Ha, yanî piranî me digot heta xitim bibî. Çiko cîrahî bû. Cîrahî divê ew newat hişk bûbî. Diqen tu kar bûyê newatê hemû Parçekê derxê, wek parçe. Ji ber vê tiştê nexweş dewê û heta nayê jî ev tişt hene gelek ji wa hene vê gotinê dibêjin ne dinya xeyîrê. Hêgelerî jî dola heta tew bibînê ew nake nema rast e. Ev ne baş e çire lê îro niha teknolojiya nû derketiye ev fako e. Fako êdî bileks çiqa emelî zû bî çiqa çêtirtir e. Çire lê îno ev çi çêdibî fethekî besît e sê mîlîm e bi cihazê fako yanî emwac fewq sewtiyê. Em wê edesê difetitînin. Hûr dikin dikişînin. Hûr dikin û dişafetînin û edesa xwe dikin tê de. Li vê dê jî edesa leyîn e, li wê dê edesa sulb e. Ew jî ferqek heye. Li wir qutbe hene, li vir qutbe tune ne. Li vê dê bê qutbe ye. Dirûtin nîne. Dirûtin tune ye di fako de. Dirûtina wê nîne. Ji xwe ev in ez yanî herî necahatê mezin tê de ne dirûtin heye, ne ew e emelî zûtir derkeve. Evanî çikê bi gilkî baş e. Yanî dinya hemû lê lê hatiye û. Wek carek dijî elhamdulillah val vê dil cimê jî ev wer her çava xwe reşikin. Em adeten çavekî çêdikin lê ino em ê hesabatê iltîhabata dikin. Em adet çavkî çêdikin wexta niha li vê dê ev sal û tiştek em emeliyata sal û nîve yani emeliyatê me yê ji war çavek çêkirin hemû hatine çavê doy şikirine. Doktor çiqas wext dixwe Ke emeliya ya fako ji 5 deqa ji 7 deqa heta 10 deqa ye. Ke emelî îbare wek em gotî te. Feyda fako çi ye? Em êdî nema dibînin. Bes me dîte nexweş ku kêmî pênc dihat bînê, çar, do, sê, çar dibînê, em bijinê de wer çira lê îno deqe ne edese wek em gotî te bira nerm bê, ne hişk bê. Ev xala ji bo nexweş dizanê min de. A lê êno wext. Yanî hê edesayê nerm bê û hê dîtin hebê baştir e. Ji doktor re jî baş e û ji nexweş re jî baş e. Wê hûrgek şêne û ya dîtin. Û fetra emeliyê jî kêmtir dibî. Tor ew edesa nûn birdin ew li gor çi çi ew hesab ew qiyasatê wê ne dibelişin adeten yên yê umumen standartê wê ji 20 heta 22 23 ne bije nekene kêmtir nekene ew dimînê ser mesafeta wê yanî qiyasat tol emamî xelfî yanî ser ser çav. Em dît heye îko çê dikin. Ha ew îko em wî îko digirin çira em dixwazin bizanibin bi êno dirêjbûna çav çi qas e. Ya normal 24 e. Cuma 23 ye, 22 e wala 27 e, 26 e. Her nexweşekî jî her nexweşekî qiyas pîvan li gor wî ne. Her yekî qiyasakî wî. Tora hemû ev edes hemû cem hene. Hemû çik cem hene. Hemû çik mutwafir in. Nexweşan dil çav ke ev nekin çîzê xeynî ameliya ya ava spî li vir çêdibe ser vî alavî. Ne ev cihazê ne em niha ser vê evanê çûne. Ev cihazê ne heta tê de cihaz heye qeta zucacî Ew ew nexweşiyê şebekiyê ne yê ku yê ew pêşketî ew ew di vî cihazî de heye jî bes hê weke gotî doktorek em gerin Pisporê taybet jê re taybet yê şebekiyê ku ew bibê em ê hingî bikarbin êdî ev nezîfê zucacî çêdibin û nezîfê çêdibin û înfisal jî em ê wa jî bikarbin vê Mesela nexweş kişi neştergê çêkê çi oda xwe çi mala xwe. A nexweş. Na nexweş em vê dewa dirûnên deh deqa re bik sata piştî wedayî baş dibê meşe bes. Benca cihî ye lokal e. A lokal e. Texdîr jî texdîr mewduî ye. Texdîr lokal e. Texdîr em dikin, emeliyat çêdikin, jê re digirin, pişt wê re dijnê dehere, roja dîtê sibey tê cay dîtê klînîkê li xwar. Em meyzînin tiştek nebê, dermanê xwe berdewam dike heta heyvekî bes kêm dike. Yanî mesela. Tam ataş xwe te got tiştek tîne. Tiştek nîne û piştî wê adeten xîlalê sê roj heta heftîkî vedigerin çavê wa gelkî pak. Mesela hinek jî evê ku gelkî pişt ew ye ew perda paş mihfeza xelfî wan dijî de. Tu ku hinek xitê caran talîbûn hene wan dibêje lêzer paqij. Ew wê xitê ku welê bê çi re lê lîno di emeliyê de kêm ew ew mihfeze gelkî esasî ye lîno ew wek senedekî çêdikê ji edesê bikevê tê de. Piştî dikevê tê de evê welê yê ev nuh e. Tên piştî heyvekî heyv û nîvê em ji wan re vija kunekî tê de çêdikin ew vija bi ya kilêze re niha mîl wê dî jî nîşa wan bikin. Ew jî pênc deqe ye û pişt wê re nexweş vedigerî. Tu ji xwe nexweş şekir, tansiyon, dil pêr hebe ji xwe çareser. Ev hemûçik icraatê ji beriya emeliyê ne. Ne ji beriya emeliyê ne. Ev hemûçik em mêzên şekir pêr heye nîne, şekrî wî zebit ye ne zebit ye, tansiyona wî baş e ne. Mumeyya gelekî muhim e. Em pêşiya emeliyê bi du roj sê rojan mumeyya du roj sê rojan disekinên û piştî emeliyê bi rojekî em bêjin. Hatine cem alevê lêzek yan jî dibêjin lêzerê ê ê banî ê sethî. Berê em behsa bikin ka ji bo çi pêwîst e. Doktor Mustafa em ê behs bikin ev nexweşê ê dîtnewa dûr û ê nêzîk ew ê ji dûr ve dibînin ya ji nêzîk ve nabînin ya ji dûr ve nabînin. Ev çi sedemê wan e kine pişta çareseriya wan. Eva nê ev cihazê me em jê dibêjin cihazê lêzik. Ev cihaz tedî cihazkî nû ye mutewwer e gelekî ev ji bo xatirê ev kesê ku dûr nabînin Nezara we ya dûr. Serrast kin ji wan. Cuma tasih basar erebî. Tasih basar yanî çi na çi kêmbûn bê yanî çi hesir bê yan med bê yan heta înhîraf. Înhîraf bez inca qiyasatê wa hene. Em dimeyzîn çi qasî dibînin çi qasî bê guzlik dibînin çi qas guzlikê ve dibînin. Hemû pîvanê wê hene û li vê dê em ewelen qiyasata jî dimeyzînin û em suretê topografiya digirin. Ew suretek ew jî Ew suretê topografiya 16 xal tê de hene. Em wa 16 xala taybet yek yek meyzînin. Em bibînin hemû çik meret meşê wê saetên bijine nexweş a em ê emelî bikin. Ev emeliyanê li vê dê du terîqê wê hene. Lêzik heye û lêzer lêzer sethî heye yan PRK. Her du jî dî cihaz a dî ev nê dî jî hene tê de bes yê taybet ev nê tên şixulandin vir jî û Sûrî de jî. Ferqa wa çi ye? Lêzek em şerîhê çêdikin flap. Şerîhekî çêdikin. Lêzera xwe danin wê şerîhê danin ser de û vedigerê. Lêzera sethî yan PRK em ne em tebeqa ewil ya epîtelya yanî tebeqa zîharî ew çi dibêjin Ser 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 korniya pênc tebeqe ne. Tebeqa banî em jê dibêjin tebeqa zîhariyê. Yanî Jê diqeşêrin. Em wê diqeşêrin, em radikin, lêzera xwe çêdikin, pişt wê re em radibin qadesekê lasix dan, piştî pênc rojan em danin. Ke armanc her. Ma tu ya pîvanê nekî hûn ê serrast dikin ji bo nexweş dîtinayê neke bê. Ev emeliyanê em çêdikin ji bo wî deqene guzlikê çiqat bînê bê guzlikê rakê û wek ê guzlikê xas ke wek guzlikê dibînê. Li vê dijî nuqtek heye. Yanî di guzlikê de deh ji deha ji bînê înşallah piştî vê jî deh deha bê. Şeşa bînê şeşa bînê hefta bînê hefta bînê. Carna gelek cara tên meselen kesel wezîfî buare. Ê kamê çêkin? Ew nizanî bîn kesel wezîfî eleqeyê îdî bi vê emeliyê tune. Ev hatin ji ev ji kê re pêwîst e? Kî nexweş ji we re pêwîst e va? A ev nexweşiyê nê yê ku li cuma kêmbûn hebin heta şeş dereca, wextê med hebe heta çar dereca, înhîraf heta du derece û nîv sê derece û dimînê ser semeketa qereniyê û dimînê ser întîzama qereniyê. Yanî divê qereniya me muntezem bê. Tu nexweşî tê de nebin. Tu nexweşî tê de a tamam nexweşî vê tê de hebin nabê ev emelî. Ev emelî çêk bê û pişt wê re yanî ke armanca her du ka çi lêzer sethî bê û çi lê lêzik bê her du yek armanc in. Çav vedigerê piştî demekî guz bê guzlik û tiştek û xweşik bînî. Tu ev jî ke nexweş hûn amade dikim dît li xwar test jar çêdikirin û pîvan çêdikirin û îko çêdikirin û topografya jar çêdikirin. Rast em ewelen çav mêzîn kete iltihab meltihab hene û lenînin qereniya wa zelal e ne zelal e piştî wê em qiyasatê xwe distênin. Em piştî wê jî jê re suretê topografya digirin û li ser wî esasê em nûke qerara davî didin. Tu ev ji kî ya temenê rê baş e? Yanî temen hene jê re? A temen vê de dorûrî ye. Yanî temenê yê weke akademî ji wê bibêjinê ji 20 heta 50 ye. Kêmî bîsta em naxwazin û ser pênciya re jî em Zaroka çê nabe ji temenê mezin jî çê. Temenê mezin em tirsin wextê em çêkin lî nom tesetuhekî çêdikin qereniyê de mumkin e dext çêbê. Ava reş buhar çêbê. Û yê piç kêmî bîsta hîn çav neteweriye. Çav kengî kitîmala xwe ya kitîmal kamil dibê Di 22 de 23 de. Ji wextê em bêjin piştî bîstê baş e çir e ên deqa em zan teqrîbîyen êdî çav sekiniye. Em mesela tu rabê jêr çêkî mînus di do cimûye. Emrî 18 sal e. Tê mêzê piştî sê sal dî çar sal dî mumkin e vê cayê dî êcek dî vegerê bêje va vegeraye. Min lêzer çêkû ne necihîne ne sûncê. Bi sûncê çiku tê piçkê eceleyê te çêkir. Yani got çêkir ma heke ser rast be heta Amorê tê ku tu werê weke gotî akademiyen tu hemû pîvanê xwe hemû çikî bi emir û ew hemû bike înşallah venager. Va gelek hene ev çend sala me çêkirin û venager. Ev nexweş ev nexweş hûn tumarkî de ser dorê ne ne her roha ev nakê. Ev li vê dê em muhendis tê muhendisê yê cihazê yê şerîkê ye. Alaf xwe jî gelekî lê ew tê gelekî û mesarîfê wê jî gelek in gelek in yanî ne carna belkî bêjin belkî ser bes mesarîfê wê gelek in siyana wê yanî gelek reqemek em nabê. Rojava yekemîn ev tenê. Ne di Rojava de li cim me heye jî û li Hesekê li cim doktorekî heye yê me yê xasa Doktor Mehmûd. Tu ev nakê nexweşiyê ê nexweşiyê ê durîn bar bin ê şekir ê tansiyonê ew nakê ji war çi belkî çi nabe. Na lêzek wextê ku cima bes pirsgirêkê şebekiyê hebin, pirsgirêkê dextê hebin, evênê qet'an iltihab mefasil hebê, iltihabatê mizmin cumî hebin. Ser guzlika mîne ew Ser guzlika mîne lê ênû tu nikarê va ameliyat çekî. Tu ev nakê çi qas wext dixwî heta nexweş e? Evanê sê deqayê, çe sê deqa heta pênc deqayê. Kêmî dib sê deqe. Dîtina we vegerê cih de ew Piştî lêzek roja dî roja dî yanî piştî 24 saet 48 saetan vedigerê bê tebîî. Birî mebrîn tê de nîne. Nîne nîne hemû lêzer e. Ya PRK piştî pênc roja em edesê radikin. Edesa me danî çiku me tedî me tebeqa epîtelî rakiribûn. Em piştî pênc roja edesê radikin û di xîlalê mehekî de vedigere tebîî. Te got lêzik û lêzera ya panî sathî. Çi navbera we de cudayî heye? Cudayiya wê çi ye? Lêzik flap e. Meşreteke meşreteke flapê çêdike yanî qaşûrê wê tebeqekî jê tira dike. Lêzer çi ye lêzer? Em wê qereniya xwe yanî testuha wê dikin normal. Li PRK ew adeten em wê tebeqê ya banî ya epîtîlya min cê pêşiya niha jî gotin em wê radikin lêzera xwe çi dikin edesa lasiq danin. Di vir de edesa lasiq piştî pênc roja em diradikin. Weke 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 dîmadekê weke. Di hete bes ew cihê me rakirî vegerê xwe iltîam bikî. Û her duk jî bi nihayet xîlalê demekî de piştî wê re vedigerê bê tebîî. Ji vê de gelek caran mesela nexweş wê ne min lêzek divê. Yan yekê bêje min mişkila lêzik û pê arkê yan lêzik sethî ne destê me de. Heseb qiyasatê û heseb semaketa qereniyê û ew ê de ye. Yani qeraniyatê ku ne gelkî wî ne normalekî normal bi qiyas kame em nika lêzik çêkin. Em dikarin PRK çêkin qiyasatê piçûk çêtirtir e lêzer sethî çêtirtir e. Û piranî jî niha lêzer sethî gelek çê bes çi ye ferqa wa? Li vê dê êş teqrîben nîne di lêzik de. Viya dî de rojek di rojê ewilî êş heye. Pişt wê re vedigirên bê normal. Ema armanc yek e, tê digihê netîcekî bi înova te emeliya xwe çêkiriye. Yani ta guzikê radikê. Ferqekî cuda jî tê de heye. Mesela lêzek ji kî re jî kî memnûn. Kesê riyada hişk, şervan, ya eskerî, yê ku esker bê, yê ku cumî sportekî gelkî hişk dike. Çiku mumkin e ey lehzekê de ew flaba me nîne, ew tebeqa xwe vekê. Lîzelek di va halata de evênê li evdal mihom PRK çawa ye? Rast e di rojê ewlî pişkî têjî, pişt wê re dibê normal û pişt re radibê û dibê tebîî, ema vedigirê çav tebîî. To ev şik dî ne pêşte be. Ya ya pêşte sereka ji bo dîtina çav ser rast. Ev aynî ji bo ev te bi xwe îtîbar dû emelîk tecmîlî lê no meselen guzlik lê bûwa bela dixwazê guzikê rake. Ev cihazê. Tecmîlî kir, xweşikirê kir. Ew bihayê çawa ye bihayê nekin. Ew jî ne gelekî zêde ye. Bi xwedî ne gelekî neyno tu bizanî wê çiqas mesrefî vî cihazî ne hingî tê ser. Ew xweşikbûnê ye. Ema niha em du milyon û 250 disên wek îro vê xistê de. Taban se'er ew e muxeffeda. Û serkeftî ne nexweş. Elhamdulillah tiştê heta niha em şixulîne. Xwe çendek nas kirin rastike serkeftî. Yanî me gelekin û me ji geleke çûn hemû jî elhamdulillah tên. Em ê niha çine elavê ê lêzer. Tamam. Fenjam em ê êne beşê gelekî beşekî gelekî taybetî ye û gelekî girîng e rastî ka beşê lêzer. Lêzer weke doktor gotî di beşin heye ê lêzer yag û lêzer yagon ew nakî argon. Lêzer yag û lêzer argon. Doktor ew ka çi elavin û ji bo çi ye û ji bo çi nexweşiye ye? Niha ev cihazê ne ev cihazê yak lêzer e. Ev cihazê yak lêzer taybetê wê di tişta de ne. Te dî me pêşe niha jî behsa ava spî kir me got tê ku li cumat mehfaza xelfî bê ew Ew gemar bimên çi ew gemar yan ew bibêjin paqijkirin. Paqijkirin, paqijkirin. Ew yek ji wa kesan e û yek dî jî hene serê 125 heta sih ji nexweşa yê normal yê ava spî çêdikin Ew jî cayek dîtir bara cêr me ava spiya didoyê yan jî em bêjine tekes û mehfaz xelfî yanî paqijkirin jêr dî bi vî cihazî beriya ji vî cihazê hebê 15 20 sala 30 sala xwe nebû mişkilek mezin bû yanî têbikevê bin edeseyê de û cîrahî û îro hemû hel bû Belkî kemixtir jî bû gone jî. Erê niha bû sê deqa kamil wa niha we dîte me xweşa berî vîne. Me niha we tê dîte du deqa sê deqa ne hemû çik xalis dibin ev yek jî Em wê wê perde li pişt adesê paqij dikin. Wextê em paqij dikin nexweş vedigerê cokî wek ewil çêtir wek wek çawa emelî çêkir bi rojê ewil. Ya ya dîtir jî divê dê de em gelekî heye ev kesê cuma ava reş yê absolut. Glaukoma Glaukoma ya absolut. Yê şara çav bilind. A wextê kul cuma wextê em jê dibêjin zereq li mutla wextê çênabî hecma zereq hat Kamîra yanî bêt emamî ne teng dibê ê av nema derdikevê kamîra bêt emamî her teng dike em tê de kunekî çêdikin em jê dibêjinê xeza qezahiyê muhîtî. Kulekî jêr dikin ji bo ew av meşê. Em kulekî reşkê de li banî vedikin av di wir re derdikevê cayê dî çav dadikevê dexta wî dadikevê. Cih dibê doktor. A di xîlalê deqaqa de pişt wê re dadikevê û ew dibê. Ev halekî taybet e yê yê ava reş de ye. Ev piranî ev in evê wê. Paqijkirin û Paqijkirin û ji bo xezin Ev nexweşiyê şekir û evê tansiyon evê xwîn jî çikê tê. Ew jî ew cihazê dîtir ew niha ew cihazê ber me de. Ev cihazê dibîn cihazê Argon lêzer. Ev yag e ew argon e. Heke ev cihazê te gotura ev gotoga lêzer argon. Argon lêzer. Yê me behsê dikir ew yak bû. Ew ê berê jî ew Excimer lêzer bû ew ji wî teshîh. Ev jî ew argon e. Ev taybetê wî piranî îstîmalatê wî şebekiyê de ne. Perdaya mêjiyê çav yanî. Yanî perda hundirîn ya çav de ye ku weke em jê dibin musteqbel. Yanî ew îstiqbalê dike daw. Bi rêya asabasê dê dîmen. Ew dîmena bîne çikonek. Yanî ew mê bîjnê de. Ew şebekî yan rêtîne ye bi latînî em jê dibînî wextê îhtîlalatê cetî xasatan cim nexweşî sukerî. Kesê nexweşî sukerî tedî haş xwe nînin. Şekir diçê û tê terakimî wan çi çêdibe nuqteyê nuzefî çêdibin. Piştî wan nuqteyê nuzefî belêşê hêdî hêdî zêde dibe, piştî wê ew'iyên nû çêdibin. Em çi dikin vê dê em li wê li dora wa hemûçkî şebekeyê diserbitînin. Ew wa xwîna li dora wê jî disekinin deqene ew xwîn ne bela nebê zêdetir. Ev yek ya di doyê jî Gelek hene yê ku li cûm wa yanî ev taybet bêhtir yê nexweşî şebekî nê Şu ray xwî tebetî ne. Ew hemû em wê şebekê diqin em nehêlin tedewir bê bes ev tenê jî ne kafî ye. Yanî daimen û ebeden em ji nexweşa re dibêjin heta li cûm niha li vê de jî em derzî jî li wa didin derzî avastîn derziya jî li wa didin ew jî ji bo deqinan teqebotê çêke di wa ew'iyê demewî yê nû de yanî bêjin neovascularization yanî Ewê cedîdî diqin zêde çi ku ew ewê wextê zêde dibin anastomoza çêdike dikevin nava do xûnî çêdike û her car nexweş bêje Ço nema nema dibîne. Nema dibîne. Ev hemû jî dane yanî de gelek carayê werin mişkila nexweş çi ye carê jê fikrê qey hatiye lêza çêkirî û derzî xwe daye xelas. Û çayî vegirê na navegirê bes. Ev aradiye doktor. Bes yani nexweşiyê zêtir nakî. Sekinê. Ne zêdetir ku şekirî wî ne mezbût bê û û ew neke dabat neke ev qam Tevlo vê jî ne baştir. Tevlo vê nêcengî çêbê nezîfgiriyek jî çêbê me aslan divê em sebeb hel bikin. Hesab çi nezîfa wî şekir e û ji daxtê ye. Divê her du taybet nexweşiyê sûkerî ez vê ji welat nebînim. Fêm nekin bi în wela we lêzer çêkir va ne nexweş ne. Nexweş nexweş diwalim lêzer çêkir jî dîtina weke berê ma. Gelek weke berê me baş e asa weke berê me. İstiqrar bibe jî baş e. Yê me her tiştê ço venagerî. Baştir nabî bes kembaxtir nabî. Bes em dixwazin ê bes kembaxtir nabî vê dê de. Ho li ser doktor e û li ser nexweş e jî. Yanî wextê nek doktor karê xwe kiriye, derzî lê daye û celsa lê zer jê çêkiriye, ê bes piştî wê re wextê ku ku haş şekrê xwe re bê, cayê dî tu sebeb mewcûd e, cayê dî çêbî. Tu tenha behsa derzî li çav te Avastîn e? Avastîn e lê dî. Ew ji cem we li vir heye? Ew jî li cem me li vê dî heye, mutewefir e, çi rojê bê daîma Ew ji çi nexweşe re Ew ji nexweşiyê bêhtir yê wezmatê letxe sefra, wextê wezme hene, wextê wezme hebe û wextê cuma îhtilalatê şebekiyê jî hebin yê retib. Ê di cav de em li wan nadin çi re lîn û ti manayê nîne. Bes yê retib em li wan didin deqene ew kê. Ew jî nefsê mef'ûlê çi ye? Hê nexweşî zêtir nebî. Erê disekinînî. Ê be disekinînî divê tu sebeb sekinî. Ew çend caran didin wan kê li gor nexweş li gor. Ew adeten sê derziyan didin. Heta sê derziyan didin. Carna heye jî em zêdeyî sê derziyan didin. Bes çiqa derzî kêm bê çiqa çêtir. Rosa ji bo nexweşên zanim li ew li Qamişlo li vir heye navenda nexweşên çav heye. Her roj heye û li gor. Rojane heye. Çi rojê werin bila Û derman jî li vir heye. Û derman hemû jî li vir e. Û tu pirê nebihane. Na na cim ez esarê me ez nabînim me te bes esar hemû muxeffed in yanî sûkê de kes wek yani jî teklîfê tiştê lê lê xerc bûyî hemû jî îdara zatî wa ew ew qedinên yanî ew ê. Tu hem tişkî hene. Ke misteşfa tu bêjî ribhî ne ne ribhî ye. Min ev beşê rêxistinî çend gotine. Hûn çend doktor vir kar dikin? Em li vê dê em şeş doktor in. Rojane. Yê pisporê çava. Yê pisporê çava. Em li vê dê şeş doktor in. Rojane ji sebtê heta roja pêncşembê ne. Û şev û roj hene heta hewarî hebin nexweşîn. Em her sibeh tên li îyadata ne ji saet heşt heta saet 11 ye 12 ye hesab nexweşî te dît yanî heta em nexweşî xwe xilas dikin em diçin. Û karmendê we çend min karmendê we jî maşallah gelek hene. Karmendê me yê me ez taybet na ez em bijme tê me yê çava bidin ji dir ve gelekî hin dikin. Hêj hin dikin. Vê dê cim me belkî dim sê musaadin dim musaadin û yek emrî de û şîfe û li xwar jî sê ne. Tur çi gaznê we hene çi hêviyê we hene dixwazin ji qenata Rojava ji Wala hêviyê me em hêviyê me em her biçê pêş kevin cihazên nû derketine bes rastî ew gelkî giran in eqil wê jî ji me bînin em ê hîn keyf xweştir bin. Pirsa te dawî min dixwest li şîretan nexweşa bikî, şîretan xelkê bikî ji bo hêj çavê xwe bin û şîret li nexweşa bi taybetî. Wala vê de ez dibêjim me te wele çikî giştî Yek jê ev wesal tewasul îctîmaî wê ceranê jî hatin me re Mobayla bi wer kirine. Mobayla çava ziwa dike. Heta ji xasetan ji zarokê biçûk re. Xwezî saetê wê kêm bikin, xwe dûr bikin û heke çavê wan şewtê jî di qetratê muretib istemal bikin ev yek. Ya di doyê nexweşiyê niha em li vê de ser qismê lêzer de ne û ser şewê nexweşiyê şekir. Şekir, şekir, şekir yanî bûa bûa mişkilek mezin. Belkî zêdeyî nivî nexweşo ê şekir ware. Vê de piraniyê şekir in yanî heta ava spî şekir e, avanê şekir în îhtilalatê şebekî e. Piranî yanî nizba mezin ji nexweşa hemû çik yê ku cûma tu mêzîne sawa serîrî de çi ye? Şekirê xwe kontrol kin. A şekir û daxet kontrol kin. Dax ji bo celtat çênebin. Çiku cûma bêje beşnê gelkî mezin hene yanî mesela celtatê evê tu dizanî însîdat. Sîdad werîdî wextê çêdibe ew jî nezir çê ew sebeb çi ew çiku dexta wan ne mezbût e 18 ye 19 ye û naçê cim doktorê qelbî ev ev dik beşênî lazim gelkî ser xwe bisekinin. Siyemîn kesê yê ku cima romatîzm ew ku dermanê kortîzonî distên. Daîmen û ya xwe bi doktorê çava Tedil çavî bilanê muraqebe bikê heta klorokîn yê ku hûn cuma tu zanê ew dermaneke yek ji bo ew ê malarya. Ev dermanînî carê her demekî bilanê Dermanê ê şez reb jî ew jî ev hemû çi tesîratê wa cana nexweş pê nizanê bes hêdî dî terakum dibê. Va halata de ya baş her demekî û doktorî wî jî az afdal deqena siba em nekevin metaba yanî pirsgirêk nade êdî vegerandina wê jî zehmet bî. Tomosa her çiqasî divê yek çavê xwe lê pirsê li kurê. Yanî heke ti pirsgirêk nebin salê carkî dikarê salek du sala carkî wextê tu pirsgirêkî wî nebin heke pirsgirêkê cedî hebin sê meh carê carekî xwe nexweşî şikir ji sê meh heta şeş meh lazim Her tim ji wî diqem dest dinizin ew şebekeya me sekinî riskî. Çi lê em bêjin ne lê em bêjin nexweş were lê ji bo ne ji bo em bizabin ew xûna berê ço xûnê nû derketine derneketine ranê nû derketine derneketine evê çi ye nexweşî ya dewrî musteqir û le ne musteqir. Gelek spasiyat dikin saeta te xweş bê. Spas ji we re jî ji qenata Rojava jî. Em serkeftinê ji we jî dixwazin. Gelek spas. Spas.